Her yekî ra milletî çun can şude est. Rahayê muxtelif yani rê muxtelif rê degiş degiş rê ayrı ayrı asan şude est. Rahat bûne. Şude est. Yani raha gerçi cem'e mesela normalde merd ve bêje ji bo mutabaqatê ra rahayê muxtelif asan şude est. Yani şudend. Şudend cem'e baniya. Fakat Farsi de can awsate yani müsned müsned ileyi yani em bêjin ew yani özne cem'te û xeberî wî yani yüklema wî em bêjin müfred jî tê. Rahayê muxtelif yani rêyên muxtelif asan şudest rahat rahat bûne. Seyda beyt çend bû? Seyda beytê çenda bû? Beytê 482. 482. Evet, yeki Rahayê muxtelif evet tamam. Rahayê muxtelif asan şude est. Her yekî ra milletî çun can şude est. Her yekî ra ji her van rêkê muxtelif ra milletî milletekî çun can şude est wekî bûne wek can û ruh yani. Yani her yekê ji wan ra milletekî bûne wek can û wek ruh yani wek can û ruhê xwe mesela pêgirtine. Ger müyesser kerdenê heq reh bidî her cihûd û gebr ez û ageh bidî. Ez honam rêzkî ma. Ger müyesser kerdenê heq Seyda rêzkî eger ma. müye e Seyda rêzkî ma. Ki çi ye re amin Her cihûd gebr û ez û agah bedî ger müyesser gerden Ev ya takdim takdim û texîr biya her du misra takdim û texîr bin aynı ye. Tamam tu zani inşallah berê kijan dibêjî tu zani. Tamam. Mesela sıkıntı nîne. Deme beyt aynı demek misra'i takdim û texîr bûne. Merezun. Ger müyesser kerdenê heq reh bidî eger müyesser kirina heq rê biya yani müyesser kirina heq rê yani biya rêkî yani çıkar yol biya her cihûd û gebr ez û ageh bidî. Her cihûd û her gebr yani ev ê ateşperest wana mecusî ez û ji wî ageh bidî ew ê agah bûna. Yani ew ê jê haydar bûna. Ji Xudayê Teala. Der yekî gufte müyesser an buwet ki hayatê dil gıdayê can buwet. Duan tomara da pêşî de herhalde dersa ve de dersa do da derbas biye. Duan tomara da diyekî de gotibû ku gufte müyesser an buwet gotiye müyesser ew dibe ki hayatê dil gıdayê can buwet. Ku hayata dil gıdaya can ruh e. Yani dil gava ku zinde be can jî gıda xwe distîne. Ruh jî gıda xwe distîne. Yani kalb zinde be, kalb hey be, yani marifet û basiret tê de hebe, ji wî ruh jî para xwe distîne. Herçi zevqê tab' başet çun güzeşt ber neyaret hemçi şûre rey'u keşt ya jî kişt. Herçi zevqê tab' başet ev her tiştê ku zevqa tabiat e. Yani zevq de tabiatê insan. Tiştê eger ji xwarina, eger ji kêf û zevqa filana bêvan çi dibin axir. Her tiştê ku zevqê dide tabiatê insan. Çun güzeşt wextê ku ew derbas bibe. Yani ew tişt derbas bibe ber neyaret ew êdin yani tu feyzekî tu tiştekî hasıl nake yani peyda nake hemçi şore rayê geşt. Wekî wî şore erdê ku mesela nebat û giya tê de Yasa ve nebat yetiştirmeyen çorak yere döner. Yani dibe wekî şora yani şora erd cana dibêjin şora yani erdê çorax. Yani. Rêkeş yani yani wekî ku em bêjin nebatat û filan û bêvana ew ka tê de tê hêşî nabe yani hêşî nake. Yani ew tiştê ku zewqa teb'a gava derbas dibe êdin ew nabe. Ew tu feyzekî tiştekî jê çênabe wekî wê erdê şore ku tiştekî jê çênabe. Bene. Cüz peşîmanî nebaşet reyê o. Ji xeyrê poşmaniyê nabe yani mervekî wisa yani ji xeyrê poşmaniyê kara wî ew ka wî mesela zêdî poşmaniyê tiştekî nabe yani. Yani bi zêdî zararê başka tiştekî yani kar nabe, gelir nabe cüz xesaret bîş naret bey'ê û ji xeyrê zirarê jî zêdetir yani pêştir nayne bey'a wî yani bey'a bazara wî. Cüz peşîmanî nebaşet rey'ê o yani ew însanekî bi wî heway yani rey'a wî yani hasil wî mehsulê wî ji xeyrê poşmaniyê tiştekî din tune ye û ji xeyrê xesaretê jî bey'u bazara wî jî ji xeyrê xesaretê yani ji xeyrê zirar û ziyanê nayne pêş yani hasil nake mirad jî. Bele. Û miyesser nebûwed ender aqibet. Ew yani bi vî hewayî ew miyesser nabe di dawiyê de yani aqibet emir da. Nanê o başet nanê wî dibe muesser aqibet. Belkî ew namê wî a namê o min got qet bi nanê. Namê o başet yani navê wî dibe muesser yani dibêjin zehmet aqibet di dawiyê de. Ev ya em ca lê binêrin şoş dibêje. O Böyle bir miyesser nebûwed ender aqibet namê o başet muesser aqibet. Yani olmak lazım gelir. Yani bir itaat yahut onlara yakın miyesser değildir. Bunun adı muasser olmak lazım. Yani muasser Kaçıncı beyte? Afwan. Kaçıncı beyte? 487. Seyda هي بحث وزير معسر Seyda بحث معسر معسر yani ev muasser em dizanin şu. Yani qarşı miyesser eder mesela. Yani. Yani miyesser ev ev başarılıya, muasser jî ev ne başarılı. Bele. Seyda tu بخوزي الشرح قوي يجي كارمش ترى بخويني ما. Şimdi ka em Tamam. Ji ku em têda tikilîn em ê bêjin. Tamam o zaman. Yani muasser û miyesser divê derat qarşî hev dane. O miyesser nebû ender aqibet ew di dawiye dawî da ew miyesser nabe yani başarılı nabe. Namê û başet muasser aqibet yani dawiye dawî da navê wî dibe muasser yani xilafa miyesserê yani. Tamam. Tu muasser ez miyesser bazdan. Tu muasser û miyesserê ji hev ferq bike yani ji hev nas bike. Aqibet binger cemalê în û an. Yani bi vî aqibet binger dawiyet binêre cemala ev ya û wiya. Ya jî Evet. aqibeta cemala wiya û wiya binêre yani kîja kîja aqibeta cemala kîja aqibeta wî cemala wî xweş e dawiyê de kîja nexweş e. Elbette. Eger ku müyesser be herhalde wê aqîbeta wî daha jî kullun müyesserun lîma xuliq. Ne wisa? Ma xuliqa lehu. Hedîsekî wisa heye yani ila axir el hedîs. Eger ku mesela müyesser be insan yani tiştê ku Xuda Teala ji bo wî re wî xelq kiriye müyesserê ji wî awayê be elbette aqîbeta wî xweş e. Ama ew ê ku ne müyesser be meeser be tiştê Xwedê jê re xelq kiriye wî negîje wî awayê di wê derê de başarılî nebe elbette ew ya xerab be aqîbeta wî ferqa navbera wan jî ew ê zahir be. Hatin 80 û çenda? 89. 89. Der yekî gufte kî ustadî talab. Di tomarekî de wî wezîrê xerab gotiye kî ustadî talab yani ji xwe re taleba ustad kî dike. Yani em bêjin pîrekî, seydakî, şêxkî, rêberekî axir çi dibêjin yani. Aqîbet bînî neyabî derheseb. Aqîbet bînî neyabî. Ti aqîbet bîniyê aqîbet bînî neyabî derheseb. Yani di heseb û nesebetê nesebê de aqîbetê nabînî. Ya qalamiş nakî yani. Ya jî aqîbet bînî neyabî. Aqîbet bînî em dikarin bidin ser hev jî. Yani aqîbet dîtinê yani dawiya umûra dîtinê neyabî tu nabînî der heseb di hesebê de. Yani kes bi heseb û neseba xwe nagije aqîbeta umûra. Belkî ji xwe re çi bike? Ustadekî taleb bike. Seyda tomar çi bû maneyê tomar? Tomar me do derbas kir. Belkî Seyda. Tomar do. Do gere ew derbas kiribe. Ev 12 qebîleyê Benû İsraîliyan hene. Îja evî wezîrê Yehûdî. 12 qebîlê Benî İsraîliyan nînin, ew ê Nesaran e. Yani Benû Nesaran, Nesaran, belê. Tamam. O ji wan re her yekê ji wan di kitaba wan de navê tomarê navê kitaba wan. Wekî bêje her yekê ji wan mesela girozekî daye wan em bêjin mîsal. Tomar ew mesela aslında tomar ew şey kağıdê ku merva wiha li hev dilefîne û hinkî tişta tê nivîsîne ew li hev dilefîne dişîne cîkî ya dide hineka bûye away. Carna mesela İranî tomar kerden yani şûna ew kê de jî dixebitînin. Yani tiştekî meriv binivîsîne û qeyd bike di hinkî di hinkî kroza da ji wê re jî dibêjin tomar kirin. Belê, belê. Der yekî guftekî ustadî talab aqîbet bînî neyabî der heseb yani yani aqîbet bînî di hesebê de nabînî yani mesela wek Saadî dibêje yuqalu leke yewm el-qiyameti ماذا اكتسبت ولا يقال لك بمن انتسبت. Yani gava ku ماذا اكتسبت ve kesbê de tu muhtacî bal seydakî vay, bal ustazekî vay, bi bal mesela pîrekî vay ku te bigîne hinekî tişta hinekî meqsûd û mirada. Bi heseb û nesebê wa ez kurê filan kes im, wa ez kurê filan kes im, bi wî awayî kurê filan kes bûnê meriv nagihîje meqsûd û mirada. Aqîbet dîdend her gun milletî lacerem guh lacerem geştend esîrê zilletî. Yani aqîbet dîden her gun milletî. Yani her milletekî yani li gora xwe li gora fikra xwe gotin yani em ê aqîbet dîden her gun milletî yani gotin em ê her yekî mesela ji xwe re li gora ku hawê ku van divan tomarê me de hene em ê li wî li wê gorê ji xwe re geçînmiş bibin yani li wê gorê em ê hereket bikin û jiyana xwe derbas bikin. Lacerem geşten esîrê zilletî. Gava ku bi here bi ewka xwe yanê bi li gora em bêjin fikra xwe hereket kirin êdin ew her yek ji wan em bêjin tayfa bûne esîrê geşten yanê saro em bêjin lajarem geşten saro esîrê zilletî bûne esîrê zilletekî yanê bûn Her tomarekî de tiştekî ayrî ayrî gotiye ji bo ku îxtilafê bike nava wan. Seyda ev ya ez xulam tiştîk dixwazim ket bîra min. Zilletî vê derê gereka û vê derê zî tirkî gote zîllet. Zîllet rezalet e. Zilletî zî ayak sürçmesi, ayak kayması ye. Gerek ez vê derê bi zalê bigota yoksa eynî mana tê. Bi zalê bi zalê zillet tune ye. Zillet sezelîl zilleta okey te zelîla ku mena heqaret yani heqîr. He, bi vê manayê ev zillet. Na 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 ev ya di vê dere de zilleta ew kê ye. Ayak kayması. Zilleta mesela em bibêjin ayak kayması û felaket û wan tişt musîbet û wan hewa ye. Vê manayê tamam belê. Yani heta tabii mesela insanê ku biya wayt beş xwe zaman aynı zamanda heqaret jî heqîr jî dibe yani. Belê. Aqibet dîden nebaşe dest baf. Werne key budî zi dînha îxtilaf. Aqibet dîden yani aqibet dîtin yani tedî mesela aqibeta umura yani. Aqibeta umura dîtin nebaşe dest baf. Yani ew mesela baften tişkî ku meriv ew ku ke em bêjin çi örmek ku tirkî dibêjin. Erê. Tiştekî mesela bi bin şîşka bi nîka filana ku çê dikin ya. O ya xwe bi tevnê şeklê tevnê qaydê wan metava ku çê dikin ya. Îca dest baf yani ew tiştê örma ku bi dest çê dibe tavî. Örma ku bi dest jî çê dibe cana heneka ye cana jî cidî ye bi wî awa ye. Ama dibe aqibet dîden ne baş e dest baf yani aqibet dîtin wisa wiha qaydeyê ku bi dest bafê tiştê ku meriv desta wisa wiha çê dike û paşê tişkî jê derxe ya xwe dernexe wisa nîne. Werne eger ku wisa biya eger ku wisa biya yani biya way biya key bûdî ji dînha îxtilaf ew ê ça bibiya ji dîna îxtilaf yani ew qasa îxtilaf ew navbera dîna da ew ê çawa çêbiya. Evet. Hatin 491 492. Deriyekî gufte kî ustad hem tuyî. Yekî de jî gotibû tomarekî de ustad ji xwe tuyî. Yani usta, ev ustadê ku tu ku lê digerin aslında tuyî. Zankî ustad ra şînasa hem tuyî. Yani ji ber ku mesela ev ê ku ustada nas dikin ve yaxud naskirî ne ew tu bi xwe yani. Hem tu yani tu bi xwe. Yani ji ber ku tu wan nas dikî tu bi xwe yî. Erê ji ber ku mesela ustad nas kir tu yî êdin ji xwe ustad bi xwe tu yî. Merd baş û suxreyê merdan meşew. Yani mêr be û nebe mesxera mêra. Yani em bêjin wekî ku merd be, mêr be û nebe oyuncax û mesxera mêra. Rew serê xwe digîr û sergerdan meşew. Here û serê xwe bigire. Rew yani here. Serê xwe digîr yani serê xwe bigire. Mirad jê yani. Ku çi em bêjin çi bi çi navayî bêjin. Yanî wekî ku em bêjin rêya rêya xwe ya rast bigire û û yanî cana ew dibêjin dibê serê xwe digîr. Seyda yanî li çara serê xwe binêre. E yanî çarê xwe serê xwe bigire bibe adam gibi adam ol bi vî awayî bi wan mena tîne. Yanî serserî dolaşma. Zıdê wî ye şo. Sergerdan meşe ser ew tefsîra sergerdan meşe. Serserî dolaşma. Sergerdan yani ew evê ku mesela ew serseriye heyran e nizane çi dike çawa dike bereday digere. Ew wana sergerdan in yani ew wana yani wekî ku serserî digerin. Ew wana sergerdan in. Îja serê xwe digîr yani wisa serserî nebe. Zıdê wî ye yani. Her du zıdê hev in yani. Yek jê dibê rew serê xwe digîr yani yani tam mesela bira tu haya teşte hebe û ez te ra bêjim bira tu yani yani wek wek insana wek meriva be sergerdan nebe ama we sergerdan meşe û nebe sergerdan. Sergerdan ev ê ku mesela wiha digere û nizane çi dike bom boş beradayî digere yani sa heyran heyran dolaşmış dibe yani. Der yekî gufte kî în cumle yekîst her kî û dû bîne ehwel merdekîst. Wisa ye. Der yekî gufte di yekî de gotibû ku kî în cumle yekîst vana tev yek in. Her kî û dû bîne ehwel merdekîst. Her kesê ku ev ya wana tev yani ya di do bibîne yani ayrî ayrî bibîne ew aslında mêrkokekî şaş e. Şaş. Yani çavî şaş. Şaş e loma xor dibîne. Loma ku yekî di do dibîne ehwel yek ra du bînet. Wî awayî dibêjin. Merdek yani tesgîra merdê ye. Merd insan merov yani. Kaf, kafa tezgîrê ye. Ew merdekî, merdekiyekî est jî edatê xeberê pêva zelqî. Yani merdekî hest em bêjin. Yani merd kafa tezgîrê ew ya ew ya wehdetê we ya xwediya tenkîrê cana cana yê hem ji wehdetê re hem ji tenkîrê re her du re disalhin û es jî edatê xeberê. Der yekî guftekî 101 çûn biwet. Yekî de gotibû ku 101 çûn biwet. Yani gotibû sed çawa dibe yek. Yani di yekî de got tevana yek in, ji di yekî de jî got yani ji bo îxtilafê çêke got got yani sed çawa dibe yek. Înkî endîşet înkî endîşet meger mecnûn bibet. Ê ku bi vî awayî bifikire her halde ew ew her halde dîn e. Dîn e ku dibê sed yeke yek sed e mesela bi vî awayî bifikire ancak dîn be wisa bi vî awayî fikire. Her yekî qewlê dıdê yekdîger. Yani her yek ji vana qewlekî ye dıdê êdinê ye. Çun yekî baş et çun çun yekî çun yekî baş et çun yekî baş et yekî zehr û şeker. Yani yek yek jehrî be û yek jî şekir be çawa dibin yek? Çun yekî baş e çawa dibe yek ku yekî zehr ku yek zehr be teqdîra Xweda ve yekî şeker yani yek jî şeker be ev ya yani tabiata qiriye yani nabe ku hem jehr be û hem şekir be. Şekir yani ji tabiat re milayim e em bibêjin hinekî defha hinekî tişta nexwe heta nexweşîna jî bîle dike. Ama jehr tabî tu defha tu nexweşînkî nake. Ew her xerabiye. Zîn nemet. Zîn yani zi în. Ez în. Yani ji vê ji vê ewkê. Terzî, ji vî nemetî, ji vî em bêjin uslûbê new'ê 10 tomar û du şeşîtê 12 tomara 10 û 2 ku dike 12. New'ê 10 tomar û du yani 10 tomar û du tomar yani ku dike 12 tomar. Bernivîşt eviya ew ku kir rabû nivisand an dînê Îsî ra edû ew evê ku neyarê dînê Hezretê Îsa bû. Yani wî wezîrê ku neyarê dînê Îsa bû işte ser vê tarzê bi vî away 12 tomar nivisand. Vîya nivisand ke o da wan û wana jî her yekî mesela tedî bila teşbîh wela temsîl gava ku sahabî bela bûn Hazreti Ebu Bekir wana yani go dinkî mesela di waqi'a da jî inkî sahabî hafiz tedî şehîd ketin bîrê maûne wana da Hazreti Ebu Bekir Herbê Yemame da. Herba Yemame da bîrê maûne de dönema pêxember bû herba Yemame dönema Hazreti Ebu Bekir bû di van her du herba da jî gelek hafiz şehîd ketin. İca Hazreti Ebu Bekir mesela rabû çi kir got em Qur'anê cem bikin. Yani rabûn cem kirin paşê sahabî îca ku bela bûn mesela hinekî van sahabiya ayrı ayrı qiraet xwendin. Mesela bi vî awa ew bûn hineka dönema Hazreti Osman da gotin wê mishefa ku wê çaxê Hazreti Ebu Bekir wan nivisandiye û giştiye Hazreti Ömer ji wê jî giştiye me Hazreti Hafsa qîzawî ew ya bînin ew bikin teksîr bikin. Teksîr bikin û bela bikin mesela li Şamê, li Misrê, li Iraqê, li wan Yemenê filan wan dara bela bikin her kes bira eynî Qur'anê bixwîne. Yani ji bo Qur'an degiş nebe. Mesela sahabiya vê tedbîra hanê sand. İca vî wezîrê hanê wê çaxê jî hinekî însan hebûn eynî wek vî wezîrê ku yani destê xwe bavêjin Qur'anê û Qur'anê ew bikin. İca sahabiya wê ew kesan loma ku Hazreti Ebu Bekir tedî Hazreti Ömer dibê du rojê Ebu Bekir hene ji temamî emrê Ömer xêrtir e. Yek jê mesela ku got bi ehlê ridetê re yani qerar da wê wan re herb bike yek jê ku ew cem'kirina Qur'anê van her diya Hazreti Ömer qarşî derket ama Hazreti Ebu Bekir tabii ku ew xwe helîm selîm nerm bû jî di wê derê de wisa qerarliğa xwe da nîşandan Hazreti Ömer jî berteref kir û wî tiştê hanî heta ku mesela vê mesela ridetê de müşrika gotin weylun lil Arabi min ibni Ebi Quhafe. Yani wan digot qey deway baş bû Ebu Bekir nerme hate iqtidarê Ömer yekê wek Ömer biya me ji destî wî epey bikişanda fakat Hazreti Ebu Bekir ji Hazreti Ömer qerarlîtir derket îca vê gotinê meşhûr e nava Ereba da vê gotinê. Belê. Em diçin ya bes e? Tu zanî Zulan. Serê meselê em araba. Tu zanî. Beytekî ez qey eslan nusxa min da beytekî beriya vêya hebû. Ew de Çi bû? sêda negotin. Taze zehrê û ez şikrê der nekem dirî. Am da tune. Na ew da me da tune wala. Evet. Ême da tune, ême da tune. Gencûrê ez mêze dikim sêda. Na da ame da tune. Na wala da me da tune. Evet. Ame da evet serê meselê. Serê meselê. Evet. Tamam Zulan biraz serê meselê mîne. Evet.